li Tirkiye ev hewildana darbeya pazêtirmehê ku pêş ket salvegera wê bû, dîrokek ev anî pêşberî her kesî, dîrokekî siyasî ya Tirkiye ya darbeyan heye. Me jî vêya hinî wek rapor amade kir, wek dosya, ev dîrok xwe digîne heya serdema Osmaniyan, hema mirov dikare bêje, bi taybet piştî komar hate avakirin, her ji çend salan carekê an darbeyek çêdibe an jî hewildan têkirin. Li Tirkiye mekanîzmeya darbeyê her zindî ol ser kar dimîne. Di vê derbarê de dosyayek me amade kiriye, em hevre lê mêze bikin. Dîroka siyasî ya Tirkiye mîna dîroka darbeyan e. Ev pêvajoya darbeyan ji serdema Osmaniyan dest pê dike. Mînaka dîrokiya sereke li vir sergirtina Bab Elî ye. Lêbûyerên ku beriya wê jî hebûn. Yekem hewildana derbeyê li vir erdnîgariyê di sala 1859 de ji aliyê Cimiyeta Fedayîler ku wek yekem partiya siyasî ya İmparatoriya Osmanî dihat hesibandin ve pêk tê. Bê hewildanê dixwast Abdülmecîd ji textê bixe û Abdülazîz li şûna wî deyne ser textê lê bi ser neket. Piştî vê yekê derbeya 1876 a ku Abdülazîz ji textê xist, danezana halaskar zabîtan a 1912 û sergirtina Bab Elî a 1913 hat. Bi vî awayî, kevneşopiyeke derbeyan li ser bingeha bidestxistina encamekê an ku guhertina desthilatê ava bû. Di serdema yek partî de, ji ber ku leşkerên ku komar da mezran dibû li ser desthiladariyê bûn. Ji bilîsî û qesta İzmîrê çîrokên plansazî an hewildanên derbeyê nînin. Tiştê ku piştre pêk hat hewildana sîqasta İzmîrê, dadgehên Istiqlalê, darvekirin, pêşxistina jiyana pirpartî û tepesekirinê bû. Di serdema komarê de du derbeyên serkeftî pêk hatin. 27 Gulana 1960 û 12 Îlona 1980 muhtiraya 12 Adara 1970 encam girt û hikûmet îstîfa kir. Lêbelê muhtiraya elektrînîk ya 27 Nîsana 2007 têk çû û desthilatdariya siyasî piştî ku desthilatdariya xwe li ser dewletê xurt kir û veqetiya. Derbeya 28 Sibata 1997 ji hêla aktorên xwe ve wekî derbeyeka postmodern hate binavkirin. Rewşek di navbera muhtira û derbeyê de çêkir, lê nêzîkî muhtira bû. Li gorî serokkomarê wê demê, Suleyman Demirler tiştê ku qewimî refleksa dewletê bû. Li gorî serokwezîrê wê demê Necmedîn Arbakan ew ne derbe bû û ne jî muhtira ye. Li gorî cîgira serokwezîra wê demê Tansu Çîler girtina kursiyê serokwezîr diyardeyeke ji Xwedê bû, lê ew neçû serî. Her çend ne bi qasî hewildana derbeya 15 tîrmeha 2016 pir caran an dubare nebibe jî, hewildanên derbeya têkçûyî jî hene. Fermandarê dibistana herba bejahî Albay Talat Aydemir serkêşiya komeke bi navê Cuniyeta Albayan kir ku di 22 Sibata 1962 û 20 Gulana 1963 de du hewlên derbeyê kirin ku her du jî bi ser neketin. Ev hewildan di dawiyê de bû sedema darvekirina wî. Di 20 Gulana 1969 de leşker rastarast mudaxeleyê siyasetê kir. Vê carê di nav de Celal Bayar jî bi giranî siyasetmedarên berê yên Partiya Demokrat ku dixwastin qedexeyên wan ên siyasî werin rakirin hedef girtin. Plana derbeya din di nehê Adara 1971 de derket holê ku tê îddiakirin bi fikra şoreşa demokratîk a millî hatiye destpêkirin. Çepgirên di nava hêzên artêşa Tirkiye de hatin tasfiyekirin. Her derbeyeke têkçûyî, mîna 15 tîrmehê gelek aliyên tarî hene. Ji bilî yên serkeftî, hemû hewildanên derbeyan ên têkçûyî sûd ji armancên xwe yên dijber wergirtine. Rêxistina Fethullah Gulen ku stûna wê, disîplîn û doktrîna wê ole, nava saziyên dewletê de bicih dibe. Ji bo ku destkeftîn hatine bi destxistin winda nebin, serokê vê rêxistinê Fethullah Gulen bi eşkereyî hêşiyarî û talîmatan dide. Yek ji van saziyên dewletê hêzên artêşa Tirkiye ye û ew stûna hewildana derbeya 15 tîrmehê pêk dîne. Hewildana derbeya 15 tîrmehê weke hewildana herî zêde pirsan derdixe holê, di dîrokê de cihê xwe girtiye. Komisyona lêkolîna hewildana derbeyê ya parlamentoyê ku wê demê dibin zexta MHP, CHP û HDP te di Meclisa Mezin a Netewî ya Tirkiye de hate damezrandin. Xebata wê heft mehdereng bi hinceta ku dozek ji dadweriyê hatiye şandin dest pê kir. Serfermandarê giştî û fermandarê hêzên çekdar, serokê rêxistina istixbarata Netewî û serokwezîrê wê demê nehatin komisyonê da ku agahiyan bidin. Reşat Petek û serokatiya komisyona 15 tîrmehê dikir, tevî daxwaza wî jî qet nekarî bi Serokkomar Erdogan re hevdîtin bike. Darbe teşebbüsünün 10. yılında vatanı, bayrağı, ezanı ve
کاری کمیسیون داوی ده و گوهری لپرسینک لسر تفگرا گولن کو بناوی فتوی هاتیه بناف کرن پشترا کاری کمیسیون به تعلیمات راست این اردوغان برای چاپمنی هاته بداوی کرن راپورت جسروک مجلس آمازنا آن تهوی اسماعیل قهرمان را هاته شاندن لپشترا بی کواره و شاندن وندابو داوی در رشاد پتک جبر کو مسئله گهشت و اصلی عاجز بو راپور هر چند نه تمام بجی لسر مالپرا خو شاند سرفرماندار گشتی وی دمه هولسو آکار لسر هولدان دربه قتن آخوی سباه 16 تیرماه 2016 هولسو آکار دیگل محمد دشله و پاشه بسونج بجداربون ده هولدان دربه ده هات محکوم کرن به هلیکوپتری لقصر چانکای درکت وی دمه جیگری سروک وزیر نومان کورتولموش اوتورگل ترکش و وزیر پاراسن فکر اشک لگل آکار و دشله آماده بون Li Tirkiye bi vî şêwazî rewşekî darbeyan heye. Dîroka Tirkiye bi taybet hîn ji dema Osmaniyan ku dest pê dike wek dîrokekî siyasî ya darbeyan di nava rapora me de dosyaya me de jî hebû wisa hatibû pênasekirin. Rewşekî wisa heye bi texmînî bi taybet piştî ku komar tê ava kirin piştî şerê ciyanê duyem şûn de hîn ji dema serdema Atatürk ve di damezrandina komarê şûn de rengê darbeyan her xwe dide pêş suîqasta İzmîrê heye pişra jî ev darbeyên siyasî ne tenê li dijî hev di heman demê de li dijî pêkhateyên Tirkiye jî pêk tên li dijî Rûma pêk tên li dijî Çerkezan pêk tên di heman demê li dijî Ermenan pêk tê ev darbe mekanîzmaya dermê her dikeve dervê li dijî Kurdan xwestin bixin devrê asta qirkirinê de ev darbe pêk hat piştî şerê cîhanê ê duyem şûn de mekanîzmaya darbeyê êdî li ser desthilatê hîn zêdetir tûj dibe bi taybet ev mijar pir zêde dikevin rojevê Divan darbeyan de hin taybetmendî hene bi taybet her ji 5 sala carekê ve dema mirov dîrokê mêzetike yan hewildan heye yan xwestine darbeyekî pêk bînin hinek jî bi serketine rewşekî wisa heye lê ez dixwazim çend tiştan ji bo darbeya dawî hewildana darbeya bazê tirmehê bêjim bi taybet hûrguliyên vê darbeyê hene lê hîna jî ji aliyê desthilatê ve ev darbe çawa pêk hat kî hîn zêtir aliyê wê siyasî çi bû komîteya vê darbeyê ya pazê tirmehê ya siyasî heye nayê parvekirin ticarî jî parve nakin ji bo jî gelek aliyên vê darbeyê ên tarî hene mînakek di vir de heye ev ê hene ji ber ku di rapora komisyona Lekolînê ya ji bo darbeyê hatibû avakirin derdikeve pêş du tiştên sereke hene taybet ji bo mîta Tirkiye ku mîta Tirkiye dibêjin bi şêwazekî elektronîk hatiye bi teknolojiya serdema nû hatiye godarkirin di heman demê de jî ew xeftanê Selîm yekem Yavuz Sultan Selîm ku hatiye dizîn dibêjim çawa wî hatiye dizîn nayê zanîn ev xeftanî wî ji wê bibiranan ji Fethullah Gülen re Fethullah Gülen ew xeftanê wê li xwe bikirana ku darbe bi serkeftî pêk bihatine wê wisa vegeriya Tirkiye vê rewşê jî parve dikin lê hûrguliyên din ên ku divir de herî zêde derdikevin pêş yek jê jî ev e bi taybet ji bo Hulusi Akar wê demê serfermandarê giştiyê artêşê ye rewşekî wisa heye Hulusi Akar rewşa wî li wir çi ye çawa tê girtin pişra çawa tê berdan em mijarên pir lekolînê ne lêpirsînê ne jî ji aliyê raya giştî ve pir tê lêpirsîn kirin lê rewşekî li wir wisa heye dema ku Hulusi Akar di dosyayê de jî hebû dema li koşka Çankayê dat kevil gel wî Mehmet Dişlî heye Mehmet Dişlî pişra ew jî endamê Şuraya bilind ya leşkeriye heman demê jî Akın Öztürk heye ji Mehmet Dişlî re dibêje biçe Akın Öztürk bîne ji bo ku em pê re nîqaş bikin biçe bi wan kesên ku hewildana darbeyê dikin wan îqna bike ji wê vegerîne pişra dema ku Hulusi Akar tê gel Numan Kurtulmuş Tuğrul Türkeş û di heman demê de wê demê Wezaretê Parastinê Fikrî Işık jî heye di heman demê de jî li gel wan kesekî din jî heye navê wî ez li vir jî mêze bikim wê xuya bibe ku ew jî erkdar e li wê ortamê de ye biborîn Fikrî Işık e ku nahêlin dibêjin Akar dixwaze Akın Öztürk bişîne lê nahêlin ku Akın Öztürk bişîne yan jî dixwazin gazî wî bikin nehiştine gazî wî jî bikin pişra ev mijara Akın Öztürk dibêjin çawa derketî pêş herî zêde jî mijara ku divir çima kilîtkirî wisa pênase dikin ev misalekî girîng e ku ev çima Hulusi Akar heya niha nabêje ku Akın Öztürk darbe kiriye yan jî kesekî di nav ê darbeyê de bû dibêje heya niha jî ser vê mijarê naxiye û piştî demek dirêj jî di malpera
malpera artêşa Tirkiyeyê de ya TSK'yê de dibêjin ya genel kurmayê dibêjin di wê malperê de demek dirêj Akın Öztürk wek darbekar nehatiye pênasekirin rewşekî wisa heye. Di encam de çi heye dibe ku piştî hev Abdullah Gül çûye gel serokkomar wê demê Erdoğan hin nebû serokkomar biborîn serokkomar bû ama hin di aliyê wek sîstema nû pêş neketû wek niha. Dema çi gel serokkomar Erdoğan Abdullah Gül jê re dibêje yanî dema piştî ku hevdîtin dikin pişta Erdoğan derdkeve pêşberî raya giştî dibêje darbekarê sereke Akın Öztürk'e rewşekî wisa derdixîne pêş. Rewşên wisa bi nakok di tarîtiyê de mane hene niha raya giştî van pirsan pêş dixîne ev 10 sal jî ev pirs ji polîsiya kar dikin dibêjin bi xwe di nava vî karî de bû her tiştî dizane lê tu carî naxivî niha ji komisyona Lekolînê ya darbeyê jî re naxivîn ne ew jî ne mîta serokê wê demê berpirsiyarê mîta Tirkiye jî rewşekî wisa li Tirkiye heye. Ev jî çarçova ve darbeya pazê tirmeyê de ku pêk hatin wek pirsin herî zêde jî niha ji raya giştî ve derdkevin pêş. Me jî xwest van hûrgulyanekî parve bike.